Bînên ajansa xwe ev demeya baş bît em li asayişa Zaxo ne bandekê du kesî hatiye desteserkirinê ewana bi navê rêkxirawan pareş xelkê werdigirt pareş bêjin welatiyan werdigirt pareş wan kesa werdigirin ku wekî dibêjin hestkiriya çareseriya xwe bikin. Ev bande du kes in ku neh kesa skala ser tomar kiriye li asayişê her wisa kojmê 50,000 dolara nêzîkî 5 defterên dolarî pareş xelkê wergirtiye zêdetir karên wan bêjin ticarî biye û her wisan wekî dibêjin gel xelkê yanî ev fêle kiriye. Her wisa ev kesên he evên ku pişt min diyar ne xelkê Zaxo ne û bêjin jiyê wan hat navbeyna 25 bû sih saliyê de ne. Me re mij belavkirinê îşlaya asayişa Zaxo ve ragihandina vî bandî ew ku êdî xelkek zêdetir hişyar bin ji bo ku êdî fêl li wana nehête kirinê.